Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan amade bûyê hêja û qedir giran hing hemû bi xêr bên ser ser û ser çavan. Spasî amadebûna we hemiya dikim bo vê minasibeta gireng. Spasî amadebûna Mîr Hazim Tehsîn Beg, cenabê Babe Şêx, cenabê Patriyark, Nwênerê Berêz Zeydî, cenabê Doktor Fuat, Konsul û heme amadebûayê hêja dikim bo vê minasibetê. Evro em yada 12 sala ya cînosayda xwişk û birayê xwe yê Êzidî dikeyn ku li ser destê terorîstê DAIŞ Meztirîn tawan derheqê xwişk û birayê me yê Êzidî hate kirin ku naxê hemû mirovekê ne bi tenê li Kurdistanê belkî li derveyê Kurdistanê û hemû cîhanê hejand. Lê li wê roja ev tawana hatiye kirin cenabê Serok Barzanî soz da ku lazim e em vê tolê vekeyn we lazim e em Şingalê careka dî li destê van terorîst û xeddara azad bikin. 100 roja piştî wê sozê ez di xizmeta cenabê Serok da bûm, em geştîne serê Çiyayê Şingalê we Çiyayê Şingalê û Şingal û hemû dever hate rizgarkirin li destê van tawanbara. Bi sedan pêşmergan xwîna xwe kire qurbanî. Ez şahidê qurbanîdana van pêşmerga bûm. Bo hindê şeref û kerameta xwişk û birayê me yê Êzidî bête parastin û ev tola li van dijmin û terorîsta bête vekirin. Ser bilindî ve em di xizmeta cenabê Serokê geştîne Şingalê û ev devere bi şêweyekî giştî hate rizgarkirin. Lê belê ev tawane nehate li bîrkirin. Bi hezaran xwişk û birayê me yê Êzidî bîna qurbanî vê cînosaydê. Gelek hatine yexsîrkirin, gelek hatine komelkujkirin û li wê rojê heta evro kabînêt hikûmetê li dîfêkê berdewam bîne bo hindê bigerên bo vedîtina wan qurbaniya û heta nûke zêdetirî 3500 xwişkêt me yê hatiye vedîtin û rizgarkirin destê van tawanbara. Belê zêdetirî 2700 kesa jî hêşta êtmayî we nehatîne vedîtin û hîviya me ew e her kesê bivêt harikariya me biket vêk re em bişêyîn vane vebînîn û rizgar bikin. Cihê xwe daye ez spasî hevpeymana bikim bo ew harûkarî û piştîvaniya ku wan kirî li têkşikandina terorîstê DAIŞ we harîkarî kirina me bo hindê em zêdetir xizmeta xwişk û birayê xwe yê Êzidî bikin. Ev ê hatiye aware kirin, cihê xwe bi cî hêlay û hatiye Kurdistanê û geleka ji berê xwe da derveyê herêmê û gehiştine welatê diyêt Ewropî. Hemiya derkêt xwe bo van xwişk û birane vekirin. Lê çi cî nabine mala mirov û çi cî nabine warê mirov. Bes cê xwe daye ez spasî hemû ew dewleta bikim yê ku harûkariya me kirî, hemû rêxrawêt nahikûmî bikim yê ku harûkariya me kirî. We bi taybet spasiya xelkê Kurdistanê bikim ku hemiya derka xwe vekirî bo va xwişk û birayane. Mixabin hêşta zêdetir 20,000 malêt awarêt Êzidî li kempa dijîn. Herçend e mirov di welatê xwe de aware niye, bes gava mirov ser mal û halê xwe hesta, bêguman jiyana mirovê dê bi zehmettir kevît. Hêviya me ew em rojekê bişên vane serbilindî vegerênîn bo cihê xwe, bo Şingalê, bo heme ew gund û deverê ku mecbûr bî koçê lê bikin. We em spasî desthilata hikûmeta Iraqê ji dikin bo harîkarîkirinê li vedîtina goret komel û harîkarîkirinê digel hikûmeta Herêma Kurdistanê bo veguhastina rufatê divane û warê wan. Lê me hêşta daxwaziyê hey. Daxwazê me ew in harûkar bin hikûmeta federalî harûkar bûyê bo hindê. Şingal careka dî wezê Şingalê asayî bîteve, xelkê Şingalê vegerên bo cihê xwe bi serbilindî, emniyet û asayîş û birêvebirina îdara Şingalê ji vegerê teve bo xelkê Şingalê. Me ev daxwaziya ya li hikûmeta federalî heyî û hikûmeta herêmê dê berdewam bît bo hindê careka dî hem Şingal û hem dewrberê Şingalê bêne avedankirin. Me zor hewl dan di wextê xwe de digel Neteweyê Yekgirtî bi taybet ge UNITAD ku dadgeheka tawana dijî DAIŞ'a bête dirustkirin bo dadgehîkirina ew kesê te ve tawane dijî xwişk û birayê me yê Êzidî encam dayî lê mixabin hikûmeta berî har û kar nebîn. Hêviya me ew e rojekê Ev dadgehe bête damezrandin û her kesekê dest vê tawanê de hebî bigete sizayê xwe. Daxwaza me li komelgeha nêvdewletî ew e tarûkar bin hindî mumkîn bît bo kêmkirina êş û azarêt qurbaniyêt destê têrorê bi taybet xwişk û birayêt me yê Êzidî. Ya li dest me hatî me ya kirî û dê di berdewamî jî bîn. Taybet ev xwişk û birayê hatiye rizgarkirin, ew xwişkê hatiye vedîtin û rizgarkirin me bi navê hikûmeta herêmê dermalek ya bû terxan kirî bûn dê beşek li êş û azarê te bête kêmkirin her çend ev e hîç nîye bi derheqî ew hemû xesaret û xedr û zulma li beramberî wan hatiye kirin. Bes hindî li dest me bêt em dê em amade ne û dê berdewam bîn bo bikin. Ew qutabiyê li zankoya viyayî berdewam bin xwîndinê me zemalê di xwîndinê bû destnîşan kirî û me yê dayê û gelek li wan yê li zankoya derçûyî we cihê wan îş yê diyar e nûge. Careka dî ez bêjim lazim em heme vêk ra karekî we bikeyn ev tawane dubare nebineve. Ne bi derheqê xwişk û birayêd me yêd êzidî, ne bi derheqê xwişk û birayêd me yêd krîstiyan, ne bi derheqê xwişk û birayêd me yêd bisilman. Têror ne dîni dinasît, ne netewê dinasît. Têror dijî mirovayetiyê ye. Ber hindê harûkarî û piştîvaniya hemiya lazim e em vêk ra kar bikeyn careka dî têror li Iraqê ser neheldet. Û êk li rêkêt ku rêgirî li serhildana terorê bigrît ew e dadperwerî hebît, êksanî hebît, rêz li mafêt heme ayîn û netewekê bête girtin. Em wekî hikûmeta herêmê dê berdewam bîn gi heme dostêt xwe kar bikeyn û bi taybet li ser astê hikûmeta federalîş bo hindê careka dê tund û tîjî venegerête vi wilatey. Miletê me yê mandî bî. Wan pêdivî îsrahetekê ne, pêdivî pêşveçûnê ne, pêdivî hindê ne zarokê di me dilniya bin ku dahatiyekê geştir çaverê wan e. Tirsa kuştinê û girtinê û revandinê navî çêdê di welatê me de bimînît. Daxwazê li hemû dostê me dikeyn destê xwe bidene destê me bo hindê em tarûkar bîn û kotayî vê metirsiyê bînîn, kotayî van tawanane bînîn. Careka dî daxwazê li hikûmeta federalî dikem tarûkar bin bo cêbecêkirina rêkeftina Şingalê de hem xelkê me bi serbilindî vegerê tev bajêrê dixwe, gundê dixwe, hem jiyana we bête temînkirin we qerebûkirin taybet li ser van heme tawanê neheqî derheqê vi xelkê hatiye kirin. Careka dî spasî amadebûna hango dikem. Bîrîna neva vê tawanê, bîrîna neva vê cînosaydê nabît bes merasimek bît bo rojekê, belkî lazim e eve sozek bît bo hindê em heme vêk ra xebatê bikeyn, têbikoşîn, vêk ra kar bikeyn ku tayî va nehametane bînîn û jiyaneka serberz bo hemû xwişk û birayê me yê Êzidî û hemû xelkê Kurdistanê û Iraqê vegerînîn. Careka dî spasî amadebûyîna hingo hemiya dikem, her serbilind û serferaz bin, Kurdistana me her ya avedan bît.